Li jêr dirûşmê bibe beşek ji bo pêşvebirina berhemê xwemalî, îro hejdemîn Fîstîvala Tirî û Hingivînî li parêzgeha Duhokê hate vekirin. Di vê fîstîvalê de 40 cotyarên deverên cuda, cotyarên nimûneyî beşdarî evê fîstîvalê kirin. Tevî ku berhemê xwe yê tirî û hingivînî nimayîş kiribûn, beşeka berhemên din yên xwemalî jî ku li parêzgeha Duhokê bi nav û deng in, di nava vê fîstîvalê de hatine nîşandan û hatine pêşkêşkirin bo welatî û bazirgana ku evî berhemê henê cotyara bikirine ve ku ji bazarî nirxên wan kêmtir in bi wê yekê ku bêt pitir derfetên bijin firoştinê bo evan berhemê cotyaran peyda bîte ve. Di geştên derbasbûyî de me behsê cotyara kir û saziyên çandinê behsê wê yekê kir ka ev pêşangehên henê yan ev fîstîvalên henê çend giring in ji bo pêşvebirina sekterê çandinê. Di vê bultenê de em dê behsê vê fîstîvalê kin ji aliyê aborî ve. Mêvanekê me heye ku ew jî Îbrahîm bijîn mamostayê zankoyê û dîsan jî aborînas e. Îbrahîm Mûsa mamosta demê te baş bitin spas bi vê delîvê. Em behsê giringiya evê fîstîvalê bikin ji aliyê aborî ve. Hem bo cotyara hem jî bo parêzgeha Duhokê. Spas, zor spas bo vê derfetê. Em eger ji layê aborî ve pîçekê em teswîrî mezin bikin, em dibêjin edebiyatê kargêrî û aborî de girêdayî bi va cure vîstevala ve me peyveka heye em dibêjînê multi effect ku tesîratê wê muteedîd in. Me gelek yanî mifayê jê heyîn. Em şên gelek mifa gelek layena de em mifayê jê werbigirîn. Eger em êk êke şirove bikin yan vî şêweyî berê xwe bideynê bo nimûne em bihên wek bazar. Bazar kî dijî mustefîd bîtin? Em sehkeynê kertê taybet dê vejanek kevîte tê de û livînek kevîte tê de û nîbûnek dê kevîte tê de û hizrek dê li dev cotyarî peyda bîtin ku fi'len pîtepêdanek bûthête kirin û pîtepêdanek bi kel û pelêt wî dihête kirin şinûkeyê ve ew dişêtin. Wisa hizir biketin ku me bazarekê hey ku ew Bîzaê me her we naçîtin dê çavdêriyek bo hebîtin û dê li bin kontrolekê de bîtin ku em bigehîne ewê armancê ewa me divêtin ku ewe bîzaê xwe bi se'rekê firoşîn, bihayekî firoşîn ku qazancekî em bi xwe pê ve bi dest ve bînîn. Xaleka dî me ya hey geleka giring di van babetê wisa de em bêjînêt di van vîstevala de ew e ku Em bêjînê marketing, teswîq. Elvêrê xaseten serdemê teknolojiyayê û sosyal medyayê de em wisa tê bigehînîn cotyarê xwe ku were em dê bo te zebûnê te jî bi kirê te jî hazir keyn û eve bîzaê te jî ku me bo te bazarek peyda kir û her wisa ev cotyara wisa hizir biketin ku ev zebûne dê zebûnekî berdewam bîtin. Eger em nimûneyekî werbigrîn bo nimûne êk nokeyê hingivînî difiroşîtin. Evî hingivînî lewane ye tacirek ji Bexda bihêtin. Bihêt bêjtê salane bo min hindê çêbike û bo nimûne çiyayê di Kurdistanê cêwaziyeka hey gel em bêjîn bajêrekî wekî Bexda. Ji riyê Teswîqî ve me gotî evê theyn û zor mifayê dijiyê theyn. Mesela nûke heke em berê xwe deynê dibîtin heta nûke ez cotyarê me wisa hizir nekirbîtin ku min sîkeka hey bes heke te dîayetek û îlanek û daneniyasînek lewaneye ev deqêt em ser taxivîn eve jî daneniyasîneka bazariye. Ku cotyarî dubare em bêjinê re-engineeringa hizrê, dubare hizir tê de biketin, bo min bazareke heye ez serşol bikim. Rêyekê diyê aborî em berê xwe deynê, meselen yanî cezba mustethmira an jî avakirina em bêjînê bazirganiya navxweyî. Bo nimûne eger bi cotyarek li gundekî rexûdûrê bi Duhokê rezek hebîtin, lewaneye ew neşêtin gehîn te xelkekî, bes heke cihekî wisa tê de hebît û ew kelûpelê xwe, bîzayê xwe tê de erz biketin, em bêjîn bazirganiya navxweyî dê bi hêz kevîtin. Xaseten eger hikûmet hinde pêngava pavêt, meselen destpêka werzê havînê ji êkî hey. Behsê hewlên hikûmetê kir lê min divêt ez behsê wê yekê bikim te seredana fîstîvalê kir û te berhemê cotyara dîtin. Yanî êdî ew rewşenbîrî û ew hizira li dev cotyara çêbûye ku hizir biznizê de biketin. Yanî berhemê xwe kualîteyê baş biket, pakêçkirina wî, danana logoyê wekû marke. Yanî bi dîtina te ev e çend giring in bo wê yekê ku pitir bazarkirin bi berhemê cotyarî peyda bibîtin. Me babetekê hey bersiv bo vê pisyarê em bêjinê îadet hendeset el emal. Li ser û şinî yanî lê zivrîn bihête kirin. Hemiş riyê hikmetê ve, hemiş riyê îlamê ve, hem gel cotiyarî eve her sê pêk ve dubare hizir bikin. Ew tirî firotin yan hingivîn firotina berî 15 sala, ew rêk, ew wesaîl, ew îcraat, ew qenewat evroke ewe nemayne. Noke serdemekê niye, serdemekê em bêjîn pêzanîna mutewefir e bo hemiya. Çi hikmet bît, çi cotyar bîtin, çi bikir bin, hemî pêk ve bi şêwazekê nî hizir tê de bikin. We her wisa cotyarî jî ya ez mulaheze dikem, lewaneye ya xwe bo sîkê berhev kirî. Çunku hinde cara ya pêdivî çi ye? Ya pêdivî ew e bazirgan bo zebûnî bîzaê xwe hazir biketin, ne bo xwedê hazir biket. Felvêrê wekî me temaşe kirî, yanî haziriyeka hatiye kirin, em bêjînê hindek îcraat, hindek wesaîlêt niyê daxil bûyn, di eqiliyeta vî cotyarî de guhorîneka peyda bûy. Yanî tu dişêyî nûketiriyekî gelekî baş bikirî, tu dişêyî hingivînekî gelekî baş bikirî, xaseten eva me dîtî ji cotyara. Feguhorîneka tê de hatiye kirin. Madem guhorîn hatiye kirin, bi me'na bazarekê niye hey, bi me'na fikirkirineka niya hey. Xaseten em ji bîr nekeyn ku armanceka mezin ya bazirganî qazanc e. Xaseten eger bi xwe bazar dît ku dê qazancê ketin, ew jî dê çi ketin ewî meslekî dê girîte ber, Ew ê mifayê wî tê bîtin. Fe mifayê wî yê di va babeta de hey serdemiyane hizir biketin, wesaîlê serdemiyane bi kar bînîtin, guhorînê tê de biketin, lewaneya sibahî bihêt projeyekî bidanîtin, pêtivî propozelekî bîtin ka ez çawa hîsabatê di xwe bikim, çawa teswîqa xwe bikim, çawa projeyê xwe ez tesîs kim û îdara wî bikim. Lewaneye jî mamostayê berêz. Hindek cotyarê dijî çav li vana bikin bo vedîtina projeyekê yê kişt û kalî bi xwe tê de kar biketin, eger sibahî bibînîtin dema hikûmiya hey, dema îlam meselen dîa, dîayê û îlan gelek babetekî muhîm me bo dihête kirin, fe cotyar xwe guhorînekê di hizr û bîrê di xwe de bikete ber. Mamosta cenabê we jî kî agehdar e ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezareta Çandinê, Gel pê geştina her berhemekî xomalî qedexeyê dante ser hawirdekirina wî. Dîsan jî bazarkirin bo cotyaran de bijîn dabîn kiriye. Niha da berhemê xomalî çîte nava rast û başûrê Iraqê û heta derveyê Iraqê jî. Yanî îsal da bi tenê li parêzgeha Dûkê 164 hezar tonên berhemê xomalî bo derveyê Iraqê çûyne. Dîsan jî dirustkirina kargehan, wergirtina evî berhemê xomalî ji cotyaran. Hîn nabînin ku hikûmet ya cidî ye bo pêşxistina bijîn kertê çandinê bo wê yekê ku bête pêşesazîkirin û êdî bijîn çandin bîte stîneka pêşxistina aborê vî welatî. Belê, eger em destpêkê behsî hikmetê bikin, ew şiyanê di hikmetê heyn cotyarî nînin. Hikûmetê şiyan û hêz û qewet û evê ya destî de hey şêtin guhorînê bêxîte kerta. Em dibêjinê tenwî el îqtîsad, cûrewcûrkirina aborî. Şîna meselen kertê siyahê bi tenê bît, nexêr meselen kertê em bêjin yê kiştokalî jî bihêne nav de. Hikûmetê hindek pêngav yê dihavêtîn bes pêdiviye hêşta jî pavêjtin. Ji wan awa cenabê te îşaret pê day meselen hawirdekirin wextê gehiştina berhemî de xala êkê vêt eve nemînîtin. Xala duwê giringî pêdan bihête kirin. Xala siyê babetekî gelekî muhîmê hey, hikûmet gel cotyarî tewîye bihête kirin, tewîya serdemane bihête kirin. Xala çareyeke ez îşaret pê bidem, em bêjînê helgirtin, meselen di kogeha de û texlîf û ev tişte û ev tiriyê nûke li heyva neh çêbûyî ku li heyva du jiyê mewcûd bîtin, ve pêngavê di hikûmetê dê karîgêriyê û guhorînê dê peyda kin. Lewa hikûmet, gel cotyarî. Gel wesaîlêt serdemiyane amanca hemiya pêk ve dihête dîtin. Çiku weke em ji rêyekê aborî sehkeynê ka hikûmet mustefîd a ne mustefîd e, hikûmet jî dê a mustefîd bîtin. Şîna genc her bêtin li teînê bigeriyêtin dê bi xwe sehketê meselen kertê kiştûkalî hate pêş, hikûmetê çavê xwe dayê, proje zêde bûn, teshîlat bo hatine kirin, Kertê kiştokalî dê bîte çi? Em bêjinê dexlil qewmî, dahatê dewletê bi xwe dê pê zêde bîtin. Meselen sibahî bibîte kertekê karîger bo dest ketina dahatekî bo hikûmetê bo rêvebirina welatî. Îbrahîm Mûsa wek aborînas û mamostayê zankoyê gelek spas tu di gel me de bûyî. Gelek spas mamosta. Zor memnûn.